Hakeza olaydan sonra yapılan açıklamada sorumluluk sahipleri Hevserokê beriyê Partiya Demokratîk ya Gelan HDP Selahattin Demirtaş ku ev nêzîkî 2 sal onî ve di girtîgehê de ye, cara şeşem li girtîgeha Sincanê di 19 dadgeha giraniya li Enqera paytexta Tirkiyeyê derket pêşberî dadgehê. Demirtaş wê carê bi xwe beşdarî wê doza xwe ya sereke bû û bi Kurdî dest bi axaftina xwe kir û bangê hemû gelê Kurd kir ku xwedî li zimanê xwe derkevin. Li gel wê yekî Demirtaş di destpêka parastina xwe de daxwaz ji dadweran kir ku dev ji darizandina wî berdin ji ber ku bi awayekî bê alî ev tev negeriyane û her li ser daxwaza hikûmetê biryar dane. Derbarê dadgehkirina Demirtaş de hevserokê HDP Sezayî Temelî taybet ji Kurdistan 24 ra ragihand ku hikûmet dixwaze Demirtaş di girtîgehê da bihêle û ji siyasetê dûr bixe. Lêbelê ew ê seranserê Tirkiye ji bo Demirtaş di çarçoveya hukukê de têkoşîna xwe bidomînin. Gerçekten yargı bir tükenmişlik fotoğrafı. Birastî di doza Selahattin Demirtaş de me dît ku daraz berbitûnebûn û têkçûyînekê ye. Birêz Demirtaşî di axaftinê xwe de da diyar kirin ku li Tirkiyeyê daraz dibin bandora hikûmetê de dixebite. Piştî biryara dadgeha mafê mirovan a Ewropayê demil dest Demirtaş hate cezakirin. Ji ber ku tê xwestin Demirtaş her di girtîgehê de bimîne û di qada siyasetê de bê dûrxistin û qedexe kirin. Li hemberê vê bêedaletî û tundiya li ser HDP li her deverê em ê berxwe bidin. Beriya darzandina Demirtaşa li Enqerê di 20 mijdarê de dadgeha mafê mirovan a Ewropayê bi sedema ku mafê azadiya fikr û ramanan û mafê hilbijartinê yê Selahattin Demirtaş hatiye bin pêkirin demil dest azadkirina Demirtaş da bû. Lêbelê ev biryar ji aliyê Tirkiye ve nehatibû cibecîkirin. Ji ber wê çendî parêzerên Demirtaşî dibêjin ne muwekkîlê wan ne jî ev ne bawerin ku dadgeh derbarê Demirtaş de biryareke hukûqî û erînî bide. براستی برز دمرتاش حوالی می پاریزر جی ام در حق تحلیل ام جی محکمه نخوازن جبر کو ام زانن مدید یعنی دادگاه مافی مروان یا اروپا بریار دا 20 قاسم بریان 20-25 روزا گوت دو برز دمرتاش دملدست بری بردان لوله چکرین محکمه وی استانبول لزو بز اری کرن 4 سال و 8 ceza dane jberwiye ki teheviye me rastî ji ve mahkemetine lê rastî çi bi derdê birêz Demirtaşa ve rastî werî xolê. Dosyeya derbarê Demirtaş de ku Suudî fezlekan pêktî û bi tuhmeta ku propagandaya pekekî kiriye ji bo Demirtaş 142 sal cezayê girtîgehê tê xwastin. Her wiha darizandina Demirtaş dê heta çardehê berfanbarê berdewam bike û Demirtaş dê heta roja înê her parastina xwe bike. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Enqerem.